Ji pirtûka min ya bi navê Êvarên Payîzî helbestek azad, helbesta bi navê Komcivîn dixwazim diyarî ve bikim. Şevê dî ji bo şirovekirina te min komcivînek li dar xist. Ez bûm û hevnişînên min yên herdemî. Şevê got ev aşop e, rastiyên te difetisîne. Heyvê got ev rewrewk e, nehêle te bixeniqîne. Şemalê got ev agir e, dike ku te bişewitîne. Pênûsê got ew xewna şîrîn e. Dixwaze te bixapîne. Ku dor gihişte dilê min, bi gurmîna xwe qêrîn kir û got, Ev evîn e, tovên hêviyê direşîne, jîna bêwate dixemilîne. Min dît destê min di dilê şevê de bin roniya heyvê û ber çirûska şemalê bi pênûsa westiyayî li ser destûra dil bi vî awayî akama komcivînê ragihand. Dil ku bi evînê bi bedawgirtî netirse. Tu ji heyv û şevê çareyê derdê xwe nepirse. Rêka tu diçî ger çî ne nêzîk û diyar e. Rêka tu diçî ger çî ne nêzîk û diyar e. Rêkew li te merhem şewitîne ne ku tirse.